Ji rûyê yasayî ve jî em şirove dikin birêz Cemîl Îbrahîm yasanas ew jî niha li gel me yê bi xêrhatina te dikim birêz Cemîl yanî ji rûyê yasayî dema ku pkk em bêjin terorîstan tevlî rêzên xwe dike tevlî refên xwe dike çi cûre tawanek e? Êvara we hemiya baş. Gelek bi xêr. Êvara we û hemû guhdar û bînerê we baş be. Ser çawa. Rêxistinê wek DAIŞ ê terorî ê terorîst yanî yasayê guh li yasayê nakin ew xwe kiryarê wan pêkhatina wan û kiryarê wan tev di ji rengê cerîmê mezin e tawanê mezin e ji ber ku xelkê dikujin û talan dikin û tiştê nemayî tînin serê xelkê. Û ev rêxistinê din jî ê terorîst xwe digire yanî wan jî li xwe digire wek Cebhet Nusra, wek PKK, wek Talîban û Malîban û nizam ev ê navê Îslamê wek mamoste Menal got ew rêxistin çêbûne ev hemû tawanên mezin dikin yanî ne tawanê biçûk in û ne tiştên sivik in. Lê ez dixwazim bêjim ku tişta van van rêxistina bi hev girê dide kaniya gijê vedixwin hema bêj yek in yanî. Mesela pkk ana xelk giş zanin destê Îranê tê de dirêj û her wiha pkk dirêj dibe di YPG jî û di PYD jî dirêj e û destê Îranê di çêkirina DAIŞ û di birêbirina DAIŞ jî diheye. Wek Heşda Şe'bî jî çawa destê Îranê tê de heye, destê wan di DAIŞ de jî heye. Ev rêxistinê wek hev, ev rêxistinê ku baweriya wan bi kuştin û şewat û ew û talankirina xelkê tê di yanî tiştekî rewa ye em navê wan bikin terorîst. Li cem me nav kurmanca dirin wek bajarê mişkan e. Yanî li ser rûyê erdê qulê wan dûrî hev in lê di bin erdê de tişt hevdû qul in. Digihên hev, ne ji hev veqetandîne. Di bin erdê de ne ji hev veqetandîne. Di bin erdê de digihên hev. Peywendiyê wan bi hev hene û kaniya avê jê vedixwin dîsa ez ê bêjim her yek in yanî. Ji nifsa ji heman kaniyê avê vedixwin û fermanê xwe distînin û kiryarê xwe bi rêv dibin. Wek te bi nav kir ew gava ku em dibêjin ev terorîstana çi di nav DAIŞ de bin, çi di nav YPŞ û YPG de bin, çi di nav Cebhet Nusra de bin û ev tawanê wan mezin gerek dadgehê navdewletî wan bidin ber dadgeh. Îcar ev jî hinekî zehmetiyê wê hene di rewşa îro de, di rewş û pergala îro de zehmetiyê wê hene ji ber ku ev rêxistinê han nakevin dest. Yanî ne Interpol kare wan bigire û ne polîsê dewletan destê wan digihê wan ji cîkî dirin cîkî û direvin û xwe û wek berî niha jî me got me navê Îranê tenê anî lê belê bi rastî Sê çar dewlet wan diparêzin. Yanî Îranê, Tirkiyeyê, Sûriyeyê, hinek ji Iraqê, Hezrê Şe'bî ê Iraqê wan diparêzin. Evana anîna wan ber dadgeha û sizadana wan hinekî yanî asteng e, zehmet e û hinek wext jê divê. Lê bêguman divê ev kesana bên dadgehkirin û divê sizayê xwe bistînin ji ber ku tiştê ku dikin bi rastî Nayê nayê pesindan tawanê ku heqê xelkê dikin şewitandin û kuştin û û talankirin û wêrankirin vana gerek sizayê xwe bibînin û bên dadgehkirin û li gor qanûnê navdewletî li gor qanûnê dewleta bên sizakirin.